Bêjin pêşeroja danûstandinên Kurdî Kurdî, gelo kengî wê danûstandinên Kurdî Kurdî dest pê bikin careke din navbera ENKS û PYNK'ê de çi pêşveçûnên nû derbarî danûstandinên Kurdî hene? Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ne'met Dawûd endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gotûbêj dikim. Niha li CDRK bi me re amadeyê bi xêr hatina te dikim birêz Ne'met. Destpêkê dawîn pêşveçûnên danûstandinên Kurdî Kurdî çi ne eger çi bêjin eger hebin? Wala pêşveçûna danûstandinê Kurdî Kurdî tiştek tune ye rawestiya yanî ev salek û sê meh çêbû û danûstandinê Encûmena Niştimanî Kurdî û yanî mufewedatê Encûmena Niştimanî Kurdî û PYNK'ê ev salek û sê meh rawestiya ye. Belê yani tiştekî nû di ji bo wê destpêkirina danûstandinên Kurdî Kurdî heta niha tune ye. Ji ber çi eger em bên li ser sozên Mezlûm Ebdê bisekinin û xalên peymannameya şeş xalî bisekinin. Ji ber çi heta niha Mezlûm Ebdê yek ji sozên xwe yek ji em bêjin peymannameya şeş xalî bi cî nayê. Sedema vê yekê çi ye? Tamam. Ji xwe yanî bi îtîbar Mezlûm Ebdê xwediyê destpêşxeriya van mufewedata bû û Amerîkî jî wek aliyê ku raî bû ji van mufewedata re. Piştî ev mufewedat rawestiyan ji wan her du terefa tê xwestin ku çima ev mufewedat rawestiyan û çi pirsgirêkek bû Bûne sedema rawestandina van mufewedata gerek ew lê bipirsin û ew xwedî lê derkevin ew van pirsgirêka çareser bikin. Ji xwe suala a yanî mero tê dimîne heyirî û gerek ji bê pirsiyarkirin ji wan her du terefa bê pirsiyarkirin. Yanî mezlûm wek xwedî mubaderê, Amerîkî wek terefê raî gerek ew xwedî lê derkevin ew çi pirsgirêkê dibin sebebê vê rawestandinê ew van pirsgirêka hel bikin. Ême me wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî piştî ku şanda Amerîkî hat guhertin di destpêka sala çûyî de, piştî sefîrê nû hat danûstandinek di nav me û sefîrê Amerîkî çêbû, danûstandinek di nav me û General Mezlûm de çêbû. Him bi gelek name me ji wan rişandin û me di wan de ev rewşa ku çêdibû û întîhakatê dijî encûmen û dibe sebebê ev mufewedat rawestin me ji wan re wek nama şandin ji Mezlûm re û şandin ji Cenabê Amerîkî re û hevdîtin di nav me wana de çêbû. Di Hezîrana çûyî de em giyan belgenameyekê hat tewqî'kirin Mezlûm jî tewqî kir û Cenabê Amerîkî jî tewqî kirin. Navê wê me kir wê çaxê Wesîqet Demanat. Em ê çawa yanî van pirsgirêkê li pêşiya mufewadata sekinîn em ê van çawa van pirsgirêka çareser bikin û bihêlin ev mufewadat çavê miletê me lê ye bi rê ve herin. Ew wesîqa hem neçû serî heta aniha. Baş e, te destpêka axaftina xwe de te got ev sal û sê meh danûstandin navbera ENKS û PNK'ê de hatiye rawestandin. Hem ji Mezlûm Ebdê û hem ji aliyê gerentor Emerîka tê xwestin ku careke din danûstandin dest pê bike. Sedem çi ye ku danûstandin hatiye rawestandin, hatiye sekinandin? Yanî li gor nerîna me piştî yanî danûstandinê me li ser çar benda bûn. Ew jî bingeha wê îtîfaqiya Duhokê bû. Nerîna siyasî bû, lêvegera kurdî bû, beşdariya di îdarê de bû, tetwîra wê û meselê emnî bû. Me mîlefê ewil xilas kir û mîlefê di dua jî bi tew bi dawî hat, mîlefê siya jî me gavin baş tê di avêtin. Di wê fetrê de şanda Amerîkî hat guhertin, netîca îdara Amerîkî hat guhertin. Yanî bêguman ême em bêjin kesê ku ziyana xwe ji îtîfaqa kurdî kurdî dibînin ew kesana herikîn û xwestin pirsgirêkin nakokiya derxînin ku em fewadatana bisekinin. Yanî em dixin aliyê PYD'ê de ew ew tesrîhatê xerabî ku ji heta ji yanî ji şanda mufawedata a PYD'ê derketin. Yanî êrîşî Encûmena Niştimanî kirin bi îbaretê texwînî, pêşmergê roj gotin pêşmergê roj pêşmergen murtezeq in ilmen pêşmergê roj yek ji mîlefatê mufawedatan wê çawa cê xwe di berevaniya di ber rojava dibigirin. Û ofîsê encûmenê hatin şewitandin û xelkê me hat girtin. Ev pirs, ev ev nakokî ku çêkirin, xwestin menaxekî dûrxistinê di nav Encûmena Neştimanî û PNK'ê derbas bikin. Ev pirsgirêkana, ev yanî întîhakatê hat kirin derheqê Encûmena Neştimanî Kurdî de menaxekî ne menaxekî mufawedata peyda kir, menaxekî ne baş peyda kir. Ser wî esasî me xwest ji canibê Amerîkî wek raî, me xwest ji me mezlûm wek xwediyê mubaderê gi tedexulê bike van întîhakata bisekinîne, menaxekî maqûl peyda ke gi em karibin van mufawedata bi rê bibin. Me'elesef yanî Hed ji van mesela re nehat danîn û ev întîhakatana heta îro rojî berdewam in bê ku hedek jê re bê danîn. Baş, em ê em ê her li ser binpêkirinên PYD'ê li dijî ENKS'ê û û li li dijî xelkê Rojavayê Kurdistanê ku bandora xwe li dan û standinên kurdî kurdî kiriye bisekin. Lê ev vedigerim li ser ew peymannameya ku di navbera Amerîka û Mezlûm Ebdê de hatiye îmzekirin. Te got pêwîst e her du alî pabendî bi vê belgenameyê kiribana. Ji ber çi îltîzam pê nehat kirin ji her du terefan? Yanî ew ji wan tê xwestin ev pirsa hin bes bi îtîbar me bi wan re munaqeşe kir wan li ser tewqî kirin û gotin ême em ê di mutemerekî sehefî de vê belgenameyê îlan bikin û em ê bi terefê dir jî bidin û bistîn wan jî pabendî vê wesîqê bikin ji bo em karibin dest bi mufewedatê xwe bikin. Me'elesef heta aniha yanî Îltîzam nekirin, îlan nekirin. Dema ku her du teref îltîzamê bi vê belgenameyê nekin yan jî peymannameya şeşxalî nekin, ev nîşana çi ye? Ne, ew nabe em îltîzamê pê nekin. Neketî tenfîzê de. Ew wesîqa me da neket tenfîzê. Ji wan tê xwestin ême em wek Encûmena Niştimanî em dibêjin ji wan tê xwestin bi îtîbar Em wan me îtîfaq kir li ser û wan tewqî kirî li ser. Ji wan tê xwestin ku vê belgenameyê daxin tenfîzê û terefê din jî pabendî vê wesîqê bikin. Çima nekirine? Ev delîlê yanî ez nabêm feşel lakin kêmaniyek hatiye kirin divê ew di vê meseleyê de Tê wateya necidîbûna Amerîka û em bêjin Mezlûm Ebdî da ku danûstandin bigihên serî. Dikeve vê vê çarçoveyê de? Ne cidî ne? Yanî ne mesela cidiyetê ye. Ez belkî îro roj ew ehemiyeta ku ewil didan van mufawedata ew ehemiyet îro paş ketiye. Yanî belkî hinek ewlewiyatin dihatine meydanê. Ew ewlewiyatana dihêlê Çi ne ew ewlewiyat? Yanî yek jê meselen yanî ji xwe wextê bi mufewedat dest pê kirin her yek Tebîî ye mislehak xwe di vê îtîfaqê dibîne. Terefê di meselen didîtin ino îtîfaqek kurdî kurdî çêbibe, deriyek li pêşiya wan jî vedibe derbasî nav emeliya siyasî a ku li ser mistewak dewlî dimeşe ew jî bibin terefek di vê emeliya siyasî de. Ew emeliya siyasî bi esasê xwe rawestiya yani. Emeliya Cinêv ew bi xwe rawestiya yani. Emeliya siyasî hinkî texîr bûyî, nem bûyî ji ewlewiyatê wed'ê siyasî di Sûriye de û bi talî ew ehemiyeta ku didan îtîfaqê berî wê dan jî ew ew ehemiyet jî hinekî li paş ket. Ev ji alîkî ji aliyê din de yanî etrafên pêşî jî mişter got etrafê ku yeqîn kirin wê îtîfaqa kurdî kurdî here serî û mutederir in ji wê îtîfaqê ew etrafana herikîn. Yanî Ev întîhakatê dudê Encûmena Niştimanî Kurdî hatin kirin ne ji ber xwe hatin kirin, tes'îd bûn. Kengî tes'îd bûn? Piştî ku mufewedatê me gavin ber bi pêş de avêtin û baweriyek li cem me gişa çêbû ku ev îtîfaqaya wê here serî û cihê dilrehetiyekê û dilxweşiyê bû li cem miletê me gişî, ewan etrafana xwestin kevir li min têxin pêşiya vê îtîfaqê. Yanî em bêjin Binpêkirinên PYD'ê li dijî ENKS'ê û ev tiştê ku pêşveçûnên ku di dema dawiyê de çêbûn, armanca sereke jê ku dan û standin werine jinavbirin, negihên serî. Baş yanî bi berdewambûna van binpêkirinan ji aliyê PYD'ê, ji aliyê ciwanên şoreşger yên faşîst, çarenivîsa dan û standinên kurdî kurdî wê çi be? Hûn çawa hûn dixwînin? Ême bi xwe em wek Encûmena Niştimanî Kurdî wextê ku em derbasî van mufawedata bûne em Yanî bi nerînek stratejî derbasî van qota. Em dibînin îtîfaqa kurdî kurdî ne yanî ge em û terefê de em ê bibin yek. Ne wilo ye yanî ne yekîtiya kurdî ye. Îtîfaqeke li ser yek, do, sê, çar em ê îtîfaqê bikin. Ev îtîfaqa han em ê bimînin xwedî meşrûê xwe ew jî dimînin xwedî meşrûê xwe. Lakin îtîfaqek di nav me wana çêdibe ew îtîfaq wê têkeve berjewendiyê miletê me. Eger îtîfaqek kurdî kurdî çêbibe berî her tiştî dilrehetiyekê li cem miletê me çêdike û dibe cihê îstiqrarek li Rojavayê Kurdistan îstiqrarek çêbibe ev penaberî bisekine xelk li nav milk û malê xwe rûnên, mecal bidin dewleta û munezematê dewlî karibin bêtir alîkariya miletê me bikin, îstiqrarek li mentiqa me çêbû û mesleha miletê me tê de yî. Ji ber vê re ême em dibînin di ev mufawedat darûrî ye carek di berdewam bibe û em ille kar bikin ku em bigihîn îtîfaqa kurdî-kurdî lê em dibêjin heta ev mena ev îtîfaqa ya îmkaniya Bicîkirina wê bibe, divê menaxek peyda bibe. Wek menaxê cara yekê me dest pê kir, ew menaxaya vegere. Ev întîhakatê dudê Encûmena Niştimanî Kurdî divê bisekinin. Di bin çi navî de be? Îro ciwanên şoreşgeş bi kar tên, îro munezemak di bi kar tê û her yek ji wan a xwe ji ber dide alî dibêje em ne berpirsyarê van karan in. Divê ew berpirsyar in, divê ev întîhakatana bisekinin. Eger xalên Peymannameya şeşxalî di navbera Amerîka û Ebdê de neyê bicîkirin li ser erdê, cibicî nebe, îltîzamê pê nekin. Enekesê amade ye ji amade ye ku careke din danûstandin dest pê bike? Ne em dibêjin ey danûstandin nanecihe eger tu menaxekî jê re peyda neke. Ev menaxaya bê ge ev belgenamahan ev wesîqa ge Amerîka û Mezlûm Ebdê ser tewqî kirin eger nekevin Cîbicîkirinê de û îltîzam nekin terefê de, yanî wê gelekî zehmet be ev muxawatatana dest pê bikin û bi rê bimeşin. Em dibêjin terefê garantor çi Emerîkî bin, çi Mezlûm Ebdê bin divê evana bi cedî li ser vê meseleyê bisekinin û karibin wan pabendî van meseleyan. Baş yanî niha Emerîka tu dextê li aliyê din nake heta ku careke din danûstandin dest pê bikin yan jî em bêjin ev belgename, ev peymannameya şeşxalî were bicîkirin. Yani ev nîşana çi ye ku Amerîka bi cidî dextê li aliyê din nakin heta ku careke din danûstandin dest pê bike? Mesela cidî ne cidî ev mesela siyasî yanî li cem dewleta Amerîka dewletek mezin e li cem wan ewlewiyat hene. Li cem wan ewlewiyat hene. Îro roj ev muhim e yan ne ev muhim e. Îro em dibêjin belkî ev meseleyan ne di ewlewiyatê wê de ye. Ji ber vê na hinkî li paş ketine. Ema cediyet wek dewletek daxt yanî daxt eselî bê daxtê hene. Ew jî meselê wên hene. Yanî Amerîka wek dewletek mezin ne ew dewleta gibêje ez ê raî bim ji van mufawedatan re û piştî 10 roja bê wela we li hev nekir bi xatirê we ez yarim. Ne wilo yê Amerîkî dewletek in ji wan tê xwestin îhtirama qeraratê xwe bigirin û wê îhtîram jî bigirin, lakin belkî îro ne di ewlewiyata de ye. Ême em wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek etrafê Kurdî û gişî em ê kar bikin ku têkeve ewlewiyatê karê Emerîkî de ya ewlewiyatê mezlûm de ku karibin wê wesîqahanê têxin tenfîzê de û carek de mufawedatê Kurdî Kurdî dest pê bike ku em bigihên îtîfaqekê di xidmeta qediya me de be. Di xidmeta parastina miletê me de bi, di xidmeta istiqrara miletê me de. Baş yanî ENKS wê di hewla helwêsta xwe de berdewam be heta ku hevtêgihiştinek di navbera ENKS û PNK de çêbibe da ku têkeve berjewendiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Em ji iltîzama xwe bi vê van mufawedatan me xwe nedayî paş, em multezim in. Di em mufawedatê kurdî kurdî herin serî lê em de'w dikin menaxekî minasib ji van mufawedatan peyda bibe. Ev întîhakatana bisekinin, ew wesîqa demanata têkeve tenfîzê de. Ev tiştê ku niha tu dibêje ENKS'ê li gel balyozê Amerîkî di civîna xwe de li gel wî gotûbêj kirin. Piştî bi dawîhatina civînê balyozê Amerîkî got ev babetên ku di civînê de hatin gotûbêjkirin ew ê li gel aliyên peywendîdar çareser bikin. Şirovaya li ser çi ye gelo were çareserkirin ev pirsgirêkana? Me civîna dawî di civîna dawî de ev mewdû nehatî munaqeşekirin. Civîna dawî de ev mesela ev binpêkirinê de dijî Encûmena Niştimanî hatin kirin ew mewdûana hatin munaqeşekirin darûrî Amerîkî dewra xwe bilîze van binpêkirina bisekînîn ev mewdûana hatin munaqeşekirin lakin mewdûê mufawdat wê kengî dest pê bikin. Ev nebû ji ber em dibêjin ewilî divê ev binpêkirinana bisekin heta em karibin duwarê mufawdat bikin. Hûn çi pêşbînî dikin? Em her em ê berdewam bin bi canibê Amerîkî re xasatan ku îltîzamatê xwe. Bibe serî û mufawidatê kurdî-kurdî û tîfaqa kurdî-kurdî bibe yek ji ewlewiyatê esasî di siyaseta Amerîkî di Rojavayê Kurdistanê de. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Nemet Dawûd, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanîya Kurd di Sûriyê îro ti mêvanê me bû. Li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Zor spas.